Baş xwendekarê hêja û delal. Carek dê waneyeke dê, waneyeke nû ya dîrokê dê em hevdu re ne. Berî vê waneyê em li ser dîrokê hinekî axivîn. Cihbûna wê na hem jiyana mirovahiyê, li ku derê mirova jiyan kiriyê, ana bi hinê me dem serdemên keviyê kevn em ser wan axivîn. Ana em ê li ser berhemên şoreşa Neolîtîkê Kurdistanê em ê hinekî biaxivin. Ji ber erdkolanên ku hatine çêkirin, çûn warnasiyên ku li ser wan lêkolîn kirine. Li vê derê gelek cihên dîrokî ku dîroka wan a vedigere dema Neolîtîkê, yanî ji 12,000 salî berî zayînê heta 4000 sal berî zayînê gidî dîroka wan a di vê dema hanê de demê Neolîtîkê de hatiye çêkirin. Ev bermahî bêtirê xwe li birê Kurdistanê de hatine dîtin. Ji xwe em ê li ser va bermahiya hêdî hêdî biaxivin. A yekê ev berhemaya berhema yekê perestgeha Xerabpeşkê ye. Em ê ser vê biaxivin perestgeha Xerabpeşkê li pêderê dikeve, dîrokayê vedikeve çi wextî, çi di hundirê wê de hatiye dîtin, çi qas lêkolîn di hundirê wê de hatine kirin. Ev lêkolînê anî ev misbah ku hatiye lêkolînkirin çi diyarî mirova dike, em ê xal bi xal li ser vana em ê biaxivin. Ji xwe perestgeha Xerabeşkê li Bakurê Kurdistanê nêzîkî gundê Xerabeşkê dikeve, 15 kîlometra li bakurê bajarê Rihayê dikeve. 15 kîlometr li bakurê bajarê Rihayê dikeve. Avaya ji xwe wek perestgeha yekem di nava cîhanê de ku hatiye çêkirin heta ku demê me nîana ku lêkolînê me nîana ev divê wek perestgeha yekem ku di nava cîhanê de hatiye çêkirin perestgeha Xerabeşkê ye. Ji xwe temenê wî nave gerê 12,000 sal berî zayînê ku ev perestgeh hatiye avakirin. Ji xwe di waneyê de rast me ji xwe qala perestgeha kir, me got perestgeh hem cihê civînê wan a bû, hem jî wek cihê baweriyê wan a bû û hem jî wek nexweşxane hatiye bikaranîn. Yanî dîroka ya xwe digere 12,000 salên berê zayînê wek me got em karin bi nav bikin perestgeha yekem ku nava cîhanê de heta û demê me ana hatiye dîtin perestgeha Xerabeşkê. Hundirê perestgeha Xerabeşkê bi xwendekarê hêja çi hatî dîtin? Peykerê gê hundirê perestgeha Xerabeşkê de hatine dîtin, ew peykerana bi rengê tîpa T, bi rengê tîpa T hatine çêkirin. Ji xwe ev tîpên hanê bi rengekî bi vî rengê hanê hatine çêkirin. Her du tîpên T hewlerdora hebûn û bi rengekî Mirover hatine çêkirin. Bi vî rengî hanê ew wana li derdora xwe hatine çêkirin. Li gorî lêkolîna divê ev nîşana mirov be. Yanî hevbeşî wê dema hanê de hebû. Yanî hevbeşiya jin û mêr di wê dema hanê de hebû ku wek nîşana mirov e. Li gorî lêkolîna heta wek dema me ana ve ev hatiye diyarkirin. Wekî dijî divê giraniya kevgirê ku bê ev pêkerane hatine avakirin digihêje çi? Digihêje çi konê? Yani giranbûna kevgirê peykera peykerên xerabreşkê digihêje çi konê? Li ser dîwarê van peykeran çi hatiye danîn? Li ser dîwarê van peykeran wêneyên wî lawra hatine nexşekirin. Ev lawrana mîna beraz, rovî, mar, şêr, ga, kovî, quling, hinek kuşinde, lawrên kuşinde li ser dîwarê van peykerê hanî hatine nivîsandin. Hîn lêkolîn li ser van nexşeya jî tên kirin, hin merdim dibêjin ev nexşeyên hanî nexşeyê bawer yanî nîşana baweriya wan dema yê yanî li gorî baweriya hatine çêkirin û hin merdim jî dibêjin divê dibe ku zimanê nivîsa wê hebe. Yanî heta ana ew lêkolîn negihane bi ev nexşe li ser van peykera ji çima hatine nivîsandin, hin dibêjin belkî zimanê nivîskiya wê demê be û. û hin jî dibêjin belkî baweriyê wê derê. Jixwe li vê derê lêkolînê wêna me ji we re bi ewlê pirsa jî got, lêkolîn heta ana tiştê hatî kolan 2% hundirê xerabpişkê hatine kolan. Yani ev bermahiyê ku tê de hatine dîtin 2% tenê lêkolîn û erdkolan hundirê wêna de hatine çêkirin û ev agahiyê hanê gişt hundirê wêna de hatine dîtin. Mana xwe perestgeha Xerabişt xwendekar hêja me ku li Bakurê Kurdistanê dikeve 15 kîlometreya dûrî bajarê Rihayê ye. Dîroka îna vedigere 15,000 salê berî zayînê. Li lêkolînê ku di hundirê wêna de hatine kirin û erd kolana ku di hundirê wêna de hatine kirin, di hundirê wêna de peyker hatine dîtin, ew peykerê hanê bi rengekî va tene. Ev rengaya jî dibêjin bê nîşana mirov e. Yanî peykerê mirov wê demê de hatiye çêkirin. Giraniya kevirên van peykera digihêje 40 tonî. Di hundirê li ser van peykera jî wêneyê lawira dîtine wek beraz, wek rovî, wek mî, mar, wek şêr, wek ga, qulik evana li ser wan hatine dîtin. Nîqaşên ku li ser hatine kirin hinek ji wana dibêjin belkî zimanê nivîsa wê demê be, hinek jî dibêjin ku baweriyên wê demê ne. Jixwe hundirê xerabeşkê giştî 2% erdgolan hundirê wênan hatî çêkirin ev barbariyên hundirê wênan de hatine dîtin. Em derbasî xala xwe nîdûwa bibin. Xala me nîdûwa jî me got cemê Kotberê ye. Ew cemê Kotberê jî vedigere 9000 salê berî zayînê ku hatiye avakirin. Cemê Kotberê ji xwe nêzîkî gundê Hîlarê ye. Gundê Hîlarê jî girêdayî Amedê ye. Lê di salê 1963 de lêkolîn vê cihê dîrokî de hatine kirin. Li gorî van lêkolînan nîşan dike ku ev qadekî bicihbûnê bû, yanî tê de mirov bi cih bûbû wek yanî gundek di hundirê wêna de hatibû avakirin û vedigere dîroka 9000 salê berî zayînê. Şoreşa Neolîtîkê bi hemû taybetiyên xwe dê cemê Kotberê dê hatiye meşandin. Ji xwe hin destkeftiyên ku li wir dijî hatine diyarkirin çi nîşanî mirova dikin ku divê hundirê vî gundê hanê bî yan di vî cihê dîrokî de mirovahî ji nêçirvaniyê û komkirina şînatiya derbasî çandinî û kedîkirina lawira û şivandiyê bûye. Yanî pêvajoyekî baş derbas kiriye. Çi nîşan dike ku ji nêçirvaniyê komkirina şînatiya derbasî çandiniyê û kedîkirina lawira û şivandiyê jî bûye. Ji xwe li va demê ku hundirê Cihê dîrokî cemê Kotberê de hatiye dîtin. Temenê wê navê dayê 8500 salê berî zayînê. Li gorî lêkolîna di bêliva gedimî a herî kevn di nava dîrokê de wê derê hatiye dîtin. Ji xwe di hundirê wêna jî de şikeftên bi wêne û ê bê wêne jî hatine dîtin. Malên ku di kevira de hatine çêkirin û kevir hatine Kolan û mal li ser wan diwar hatine çêkirin, him jî malên ku li ser wana jî hatine avakirin. Yanî mala ji kevir qatek jî ser wêna hatiye avakirin lê hatiye dîtin. Perestgeha xemila di hundirê wêna de ew jî hatine dîtin, ew jî bi wêne û bi reng hatine çêkirin ew perestgeh jî hatine dîtin û him jî peykerên ji kîlê hatine çêkirin wê perestgehê de hatine dîtin. Mana xwe cemê Kotberê me got cihekî dîrokî, dîroka wê navê 9000 salê berî zayînê li gorî lêkolînê ku hatine çêkirin û erdkolanên ku hundirê wê navê hatine çêkirin dibêje vê derê qadekî bicihbûnê bû qadekî yanî ku gund di hundirê wê navê hatibû avakirin û bicihbûna mirova di hundirê wê hatibû çêkirin. Ji hêlekê dê jî dê şoreşa Neolîtîkê bi hemû taybetmendiyê xwe di hundirê vê gundî de hatiye derbaskirin û di nava vê gundî jî de wek me got li ba gedimê. Destpêkê temenê wî digihêje 8500 salê berî zayînê di weke demê herî kevn di hundirê çemê Kurd de hatî dîtin û mirovahiya mirovahî di vê demê de derbasî pêvajoyek nêvî jî bûyî li gorî lêkolîna pêvajoya danheva şînatiya û nêçirvaniyê derbasî pêvajoya çandinî û kedîkirina lawira jî dibe wek me got hundirê wêna jî dê şiketên wêne û bê wêne jî hatine dîtin û him jî perestgehê xemila tê hatine dîtin û peykerê goştînê jî hatine çêkirin di nava wî cihê dîrokî de hatine dîtin. Em ê derbasî gundê Çemê Xalan bibin. Gundê Çemê Xalan ji xwe ew jî li bakurê Kurdistanê Kurdistanê yê lê bakurê bajarê Îlehê li vê derî cih dike digire lê ber ava Dicleyê lê ber ava Dicleyê cihê xwe digire. Temenê bîna jî vedigarî 11,000 salê berî zayînê. Di vir de tiştên li kolana mîna hatine dîtin û firaqên seramîkî bi wîne bi wêne hatine dîtin. Ma nexwe gundê Çemê Xalan li bakurê Kurdistanê lê bakurê bajarê Kuleyê dikeve li ber ava Dicleyê temenê wêna guhdarî 11,000 salê berî zayînê yanî ew jî di serdema Neolîtîkê de ye û li gorî lêkolîna firaqên ku di hundirê wêna de hatine dîtin firaqên ji seramîka hatine çêkirin û bûne. Em ê derbasî gundê Çemê Xalan bibin. Bigurînin Newala Çorê. Em ê derbasî Newala Çorê bibin. Newala Çorê jî ew jî yek ji qadên destpêkê ku bi cîhûn hundirê wênan de hatiye çêkirin di navbera navçeya Sîwergê û Hilwanê de cihê xwe digirin. Nêzîkî çemê Feratê ya Baya. Ji xwe bi çêkirina bendavan û wê derê hatiye çêkirin ev cihê dîrokî hatiye yanî gelek bermahiyê wêna ketine binê avê de. Lê lêkolînê ku li Iraqê vê avê hatine va bendava hatine çêkirin gorî lêkolîna dibêjin ku di pêvajo di hundirê vê gundî re derbas bû. Pêvajoya yekem Şoreşa Neolîtîkê yan jî şopa pêvajoya Neolîtîkê bi firaq û amûrê xwe hundirê wê navê hatibûn dîtin û a dûva jî şopa pêvajoya Romayê jî hundirê wê navê hatiye dîtin. Ev çi diyarî mirova dike? Ku bi hezaran salan jiyana mirova xwe li vê xaka hanê berdewam kiriye. Di vê derê ji xwe vê tiştê ku hundirê wêna jî hatî dîtin bo çandiniya genim a nîska a bezreya hundirê wêna de hatiye çandin hem jî kedîkirina lawira di hundirê wêna de hatiye çêkirin lawirên destpêkê ku hatine kedîkirin ew lawir jî hundirê wêna de hatine dîtin. Avahiyên bi blokê ji kevir hundirê wê hatine dîtin. Yanî kevirên ku wek bloka çêkirine û herî kirina orta wanan de ew avahî jî hundirê wê hatine dîtine. Ji xwe temenê wî jî berdarî 10,000 salî berî zayînê. Hem di hundirê wê jî dê li gorî lêkolîna çi hatiye dîtin li gorî erdkolanê tiştên ku ji sifirê hatibûn çêkirin ji xwe dîroka sifir jî berber 7500 salê berî zayînê bo hatiye çêkirin ev tiştana ji hundirê vir de hatine dîtin. Yanî çi qasî ku mirovê wê demê ne pêşketî bijî lê ama bermahiyê wan a pêşketina wan a ji me re diyar dibe. Newala Çorê ji qadekî bi cihbûnê bû di navbera navçeya Sîwergê û Hilwanê de lê kêleka Çemê Feratê cihê xwe digire. Ji ber çêkirina bendavan gelek bermahiyên wêna av bûne lê tiştê ku hatiye dîtin tişto di hundirê wêna de jiyanekî berdewam demekî dirêj di hundirê wêna de hatiye lêkolînkirin. Avaya jiyanekî pêvajoya şoreşa Neolîtîkê ji hundirê wêna de bi fireh û amrê xwe hatine dîtin wan jî pêvajoya Romayê ji hundirê wêna de hatiye dîtin û çandiniya ku dikirin jî weke nemûnîs û evana jî çandiniya wan kirin û lawir jî Li wê derê dihatin kedîkirin, temenê navê dikare 10,000 salê berî zayînê. Ji xwe di tiştên ku di hundirê wê de hatine dîtin wek sifir yanî amûrên ku ji sifir hatine çêkirin, awayê ji temenê van firaqê hanê ve dikare 7000 sal, 7500 salên berî zayînê. Di vê derê de diyar dike ku mirovê wê demê yan yê vî cîhanê dê demekî pişketî de derbas bibe. Ana me derbasî gundê Erîhayê kirin. Gundê Erîha ew jî ji xwe li gorî serenavê me xwendekarê hêja em berhemê şoreşa me li Tirkiyê li Kurdistanê em dibin. Lê gundê Erîhayê nakeve nava Kurdistanê de lê ew cihekî dîrokî ku berbehiyê şoreşa me li Tirkiyê dihatine dîtin. Ew ê jî em dixin nava waneya xwe de. Ew lê xaka Kenanê dikeve, lê Felistîna ana, cihê erdnîgariya Felistîna ana dikeve, nêzîkî çemê Emmanê ye û bakurê derya mirî cihê xwe dike. Temenê wêna jî vedigere 9000 salê berî zayînê. Ew di serdema Nemrûdî ji xwe hatiye avakirin û tiştê li hundirê wêna de hatine dîtin, çanda Semîtîkan bi heme Amûrê xwe em dê wê di rêveberiyê Erîhayê de hatine dîtin. Xala min dîna bi xwendekarê hêja gundê Çermoyê. Gundê Çermoyê ew ye jî li Başûrê Kurdistanê dikeve. 35 kîlometreya li rojhilatê bajarê Kerkûkê ew jî serdema Newrotikê hatî jiyankirin wek navendekî bicihbûnê bû. Temenê wê navend diyare 7000 salên berî zayînê gorî erdek kolanê û hundirê wê navê hatine çêkirin. Wilo waneya me dawî dibe xalê sereke ji waneya xwe em yanî me got waneya me bermahiyê şoreşa Newrotikê li Kurdistanê xala destpêkê em li ser perestgeha Qereqiştê hatinî me got temenê wê navend diyare 12,000 salên berî zayînê û peyker tiştê ku di hundirê wê navê hatine dîtin ji wê dîroka hanê de ne. Gundê Cemê Kurberê awayê ji temenê name dikare 10,000 salê berî zayînê ji wan hundirê wê navê divake nimê herî ger hatî dîtin temenê name dikare 8500 salê berî zayînê. Gundê Cemê Xalan ew jî dîroka ya dikare 11,000 salê berî zayînê ew jî bakurê Kurdistanê dikeve. Û lê ser çemê Dîclê dikeve. Newala Çorê Newala Çorê jî ew jî di navbera navçeya Sîwerkê û Hilwanê de ye. Di pêvajo hundirê wê de derbas bûne yanî du cara hatiye jiyankirin, li ser du qatan hatiye avakirin. Şopa şoreşa Newrotikê jî û him jî şopa Romayê jî hundirê wê de hatiye dîtin. Temenê wê jî dikare 10,000 sal berî zayînê. Gundê Erîhayê wek mijwar bû awaya nake li xaka Kurdistanê de ke li xaka Kenanê de Felistîna ana temenê wê dikare 9000 salê berî zayînê û gundê Çermoyê ew jî li başûrê Kurdistanê dikeve temenê wê dikare 7000 salê berî zayînê ku hatiye avakirin. Û li waneya me bi ku xwendekarê hêja û pirsên xanimê çareser bikin. Pirsa yekem, peykerên ku xerabreşkê hatine dîtin çi nîşanê mirova dikin? Peykerên ku xerabreşkê hatine dîtin nîşana mirov bi xwe ye. Me ji we got çi me şirove kir nîşana mirov bi xwe ye. Pirsa duwam, şoreşa çandinî û lavvaniyê li çemê Kurd berê şirove bike. Ji xwe li vê derê mirovahî ji nîçirvanî û komkirina komkirinê derbasî çandinî û kedîkirina lavûr û şivantiyê bûye û nivê genimê yên ku di erdnîgariyê de jî hatiye dîtin diyar kiriye ku ev di 8500 salê berî zayînê de hatiye çêyîn çandin. Bi vî rengî anî yanî ew e ji pirsa hatiye. Şopa Newrotikê ya li Newala Çorê bi çi awayî ye? Şopa Newrotikê ya li Newala Çorê şopa bi amûr û firaqên xwe hatiye diyarkirin. Yani çi amûr û firaqên ku dema Newrotikê de hatine afirandin dê wê derê de hatine kirin. Bi vî awayî xwendekarê hêja û delal waneya me dabû dikir heta waneyekê din bibin bi kêr û xweşî.